bixêr be, cejna we bixêr be. Ew çi cejn be ferq nake cejnek pîroz be. Cejna we bixêr be, cejna we bixêr be. Ew çi cejn be gelo cejnek pîroz be. Ya Müslüman be, ya Hristiyan be, ya Zerduştî be, yan jî Budî be, yan Yahudî be, qet ew ferq nake. Yan Elawî be, yan jî Sünnî be, yan Êzîdî be, yan Ortodoks, yan Katolik, yan jî Protestî bin. Cejna we bixêr be, cejna we bixêr be. Ew çi cejn be ferq nake cejnek pîroz be. Her tendurist bin, temen dirêj bin, her dem her sax bin, cejnek pîroz be. Pîroz be cejn li hemû dinyayê li hemû mirovan. Her gelek li goreyî şêweyê xwe, li goreyî qeymetên dîrokên xwe cejn çêkirine. Qedr û qîmetê hemû cejna heye. Li hemû dinyayê pîroz bin cejn. Qîmeta cejna bête girtin dê aştî, azadî, mirovantî were rûyê.